Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Sad, bînerê bernamê morkirin. Ev carekê dê sehmet xizmeta da ji pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê hêja di vê xelekê de dê me çend babetên girêdayî hebin ser awara taybet jî ev ê di nav kampa de jiyana xwe derbas dikin. Ji ber ku demê çend heyvana de ku çendîn rûdanên agirî hatine dirustkirina, dîsan di wan rûdana de jî çend kesan giyanê xwe ji dest daye û dîsan jî birîndarî hebûyne û dîsan jî kel û pelên wan jî bi temamî hatine şewitandin. Dîsan jî di ser kêmiya xizmetguzariyê jî axivîn nav kampa de û dîsan jî kêmiya harîkariya di vî demê borî de. Berî em biçîne nik babetê xwe û nik mêvanên xwe di em hûn gudara vî klîbî bikin ya hunermend Rêdûr Sahir bi navê Destek bi tinê deng jê nayet û morkirin dê berdewam bin. Em sax kujin mirî parêz Her roj carek xwîn diberêz Carna ji dûr carna ji nêz Çima bi destê hev nagirin. Nebin ji bo hev zik û piştek Yek û yek nabin xwedî tiştek Li kolanan dimînin kuştek Çima bi destê hev nagirin Çima bi destê hev nagirin Nebin ji bo hev zik û piştek Yek û yek nabin xwedî tiştek Li kolanan dimînin kuştek Çima bi destê hev nagirin Çima bi destê hev nagirin Kesing da ber. Ji çavan agir ket dil û nava çima bi destê hev nagirin. Ji birayî re bernebade hez bike bê dilê sade. Ji birayî re bernebade hez bike bê dilê sade. Deşîlin xwar mawî kade çima bi destê hev nagirin. Binêr domêne nêr komêne mîne jagirê zomê li dijî dijminê romê çima bi destê hev nagirin. Binêr domêne nêr komêne mîne jagirê zomê li dijî ereb û romê çima bi destê hev nagirin. Kesîn da ber doza giran tenê ma dile bîguran ma xirab û welat wêran çima bi destê hev nagirin. Kesîn da ber doza giran tenê ma dile bîguran ma xirab û welat wêran çima bi destê hev nagirin. Silav careke dî. Bînerê ji hikûmet pêşî de de diyarkirin ku di van hevên borî de çendîn rûdanên agirî hatine dirustkirine di nava awara de, dîsan jî ser harîkariya û dîsan jî xizmetguzariya di nava kampa de. Bo vê babetî jî me du mêvan mêvan kiriye li bername morkirin, ew jî mamosta Ecac Şingalî tu bi xêr hatî bo bername morkirin. Memnûn Seyda xêran dalî spas. Dîsan jî wekû awarek Xalid Şingalî tu jî bi xêr hatî bo bername morkirin. Seyda Ecac heke em ji wê pirsiyarê dest pê bikin ku bijîn nêzîkî heyvek û 12 rojek wisa mayîne ku dibine 4 sal li ser awarebûna we ji Şingalê. Di van 4 sala de bijîn we çawa jiyana xwe derbas kir? Heke ma bi giştî bêjîn 4 sala nav qeyrana de, arîşa de, nebûna xizmetguzariya de, dûrbûna we bijîn li gundê we, Şingalê, bajêrê we. We çawa derbas kir ev çar sal? Pêşiyê kak Ekrem destxweşiyê li te dikim bo bernameyê te. Spas. Bi rastî ev 4 sal me borandin erê lê bi dîtina min ne 4 sal bûn. Li van awara bo 400 sal. 400 sal borand bi êş û azara û nexweşî. Bi tûşî metirsiya bûn û metirsî derbas kirin. Ji hemû layanê jiyana xwe ve. Çi ji layanê xizmetguzarî ve çi ji agira û nexweşiyê ve. Belê bey bijîn pêşiyê de demê awarebûna we yanî me dît hîn gelek harîkarî bo hatine kirin çî ji aliyê bijîn taybet xelkê Kurdistanê ve çî ji aliyê rêxirawa ve yan jî hikûmeta ve çi dibe harîkarî hatine kirin. Aya ew harîkarî heta niha mayîne an kêm bûne yan jî nemayîne? Bila harîkarî ke mabin jî bi harîkarî li pêşiyê hatine kirin bîdayeteke nezuh çêbûyî. Ji ber xelkê Şingalê bi tenê bû. Munadimat hatin, hikûmetê bi rastî texsîr nekir her kî ji alî xwe ve. Xelkê Duhok û Zaxo û Erbîlê wan jî wan ji bîra nekin. Mala wan hezar carî ava texsîr nekirin, malê xwe dane me, medrese. Heta bi xwarina xwe ji me re anî nanê xwe kirine qet ji me re. Qenca wan min ji bîr nakin. Şixulê me aliyê siyasî nîne. Hemû ka harîkarî kir, munadimata jî texsîr nekir ji aliyê xwe ve. Lê piştî borîna demî berê li ber wan fireh bû. Yanî piştî Şingal xelkê wê bûye awara, hindek ji xelkê Zemar, xelkê Sûriya ketine iqlîm de hemû pêve rabûn, lê piştî hingê ew menteqe hatine tehrîrkirin. Hane yanî rizgarkirin ekîd a. Munedemata hineka jî miqratî xwe birine wan dera, hikûmet jî hinek bi wan ve rabû. Ev xedemat ser me ekîd kêm bûn, çûne ji wan re. Niha hêdî hêdî roj bi roj ez dibînim bi rastî xedemat kêm dibin ji hemû aliya ve û xasen. Ji rêxirawe nêvdewletî ve. Baş e, dîna te navê rêxirawe yanî heke nê pêtivê ku ew rêxirawe bidayetê herîkarî kirî ku berdewamî de te herîkarî dixwe da ku eleqe navê rêxirawe xwe paqijî bête ciwanî bête dîtin. Serî sed ew lazim bû wisa ba heke yanî çaxê rêxiraw hat û mesûliyetek hilgirt mesûliyetiya xelkekî hilda sto xwe lazim e berdewam bî berdewam bî heta taliyê rêxirawin heyne bidayê yanî bîşam hatîn gelek tişt Qediman û texsîr negirin lê salekê man teqrîben şeş heyva wisa tehwîl bûn ew ya ji binî jî neman. Çi lê hat ez nizam. Babetê me bi taybet gelek torên komelatê Facebookê jî diyar kiribû ku em betir ser agir vemirandin avê rûdanên agirî biaxivîn ku mixabin yanî çend heyva da van du heyva da çendîn rûdanên agirî hatine dirustkirin. Ka xaltekan bêjne bêjin li van heyvê borî çendîn agir bi xîvetan keftin di nava kampên cuda de yê bi taybetî Êzidiya. Dîtina te egerê van agera çi bû? Rastî agir kampa Şêxan jî ez te dît bû. Belê. Hat bû ekbû. Rastî agir bi gelek kampa ketiya çadirê de çadira. Agerê wan kehreba û îhmal. Weke kehreb çawa kehreb eva çar sala em van kampa deyne. Wayirê ê di wan rizîne. Wek em bêjin expire bûyne awa wextê selixê ew dibê cawa cedihînê agir wê avjê tê şewitîne. Muwadif heyne ê kehrebayê siyanê kehrebayê li min xeymata de. Ez bawer nakim ew çin bi çadir bi çadir li malê xelkê nêrin ka kehreba wa çawa ye ma yek bijê tê were pilakî me ji kesî ya. Hinekin wê kehreba xwe xelet avjine yek eva agirê vê çê dibê. Ya dîtir jî îhmala a a jinke Xwarina xwe sertebax bihêlê çe şoxlekî bike şoxlekî dî bike ew jî agir ji wê jî bi çadirê dikevê metbexê wextê metbexe şewitî û çadir şewitî çawa çadira a cînarê şewitî. Çadir wezandîne her pêş nefsa yek xîve dayînê tê. Ne weke berê em hatîne em hatin nereke ji ma hereke cilkê ber wî dibî bûn. Maşele niha xwedan xêra wan tişt dayîne. Heka hevalê me ew yan parçe vîdeo ew agirî heka me bîn nexwarê û tu berdewamî bi axifina xwe. Belê. Ew wezandîne li ser pêncara ji pênc nefsa re her xîvetekê. Wextê ew xîvet ew kirîn ew ê ditir mecbûr e mexzen çêbike ji xwe re. Wextê mexzen bo xwe çêdike. Hevalê me parça diye zehmet nebitin parça diye vîdeo. Wextê wextê mexzen ji xwe re çêdike. Mexzen û cînarê ê wî jî mexzen çêdike. Mexzen e mexzen ve çadir bi çadir ve hemû tê vê re tê şewitandin. Ev e îhmala a mexzenan e. Sebaya çir mexzen çêkirîne eno her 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 çar nefsa yekî vedayîne tê. Ew jî nikarê mewad bike ba xwe de û û xiradê mal hemûkê bike ba xwe de û cila ve hemû ev e. Bes tu nabînî şik ka Xalid ku bi nêzîkî çar sal e ne çadir hatine bedelkirin, çadir jî wekî panzînê lê hatine ber germ e, zivistan e, havîn e, yanî bêjîn ba ye û cewê şêxan jî wekî we dî tu di kampa wan de Kaka Kerem ne ne kampa me Dîsan jî yekem bêjî behsa têrê kehrebe bikin, kehreba wayrê kehrebe yanî ve çar sal e jî ber rojê ew şî yanî ew jî Ekîd e ew jî ber rojê ew bûne û ya a çadira bedelanê ne kampa me bi tenê ye. Hemû kampa hemû kampa hemû kampa kampa am jî ez bijim bêrsivê Tirkî û ya Şarya û Şêxan ev her sê yanî ji nîhayete nehatiye bedilandin û ya Şêxan û ez weka awarekî li kampa Şêxan de rûniştî me. Li kampa Şêxan eva du heyva çadir anîne ji hemû karan. Eva du heyva çadir anîne, ew çadir li ber rojê riziyayne. Yanî heta niha weza nekirîne. Ji bo çi weza nekirîne? Ew dibijne, dibijne me em çin, dibijne tên bijin ya van çadira, çadira bedil kin, çadir diriyayne ew. Dibijne me heykelê wan ne ew in. Yan qiyasat divên. Hema her ro minadamek tê, wê heney nava nivîsê ev ê lî şixul, vê lî şixul û me tiştek nediye. Hemû çadir, ew çadir li wê dirê di ber rojê ne. Baş e kengê dest pê kin yanî vê havîn vê havînê Ne malûme kengê dest pê bikin. Xwedê neket gelek rûdanî agirî çêbin. Ekî de ekî de çêdibin. Ev xwe me xwe me teleb kir yanî ew kesê jî bê karibê ji xwe re bike blog û ne seqefîne yanî her çadira xwe bi ser de bigire bes bilind bike. New ew bi xweş agir dûr dibê wextê wextê bo bloka. Bes bêjim kampa Xankê muwafiqe heye. Wan bloka ava kiriye. Kita kampa dîtir muwafiqe nedayê tê. Xastin ya ma şêxan jî em bi xwe çûne. Me gotiye wan got muwafiqê nikarin bidin. Got muwafiqa me da got ba heyeke şit şêxan lazim em em îdarê rakin û bibe tavhê şêxan. Baş e hûn wekû xelkek. Baş ew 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 bi xwe yanî çadir şeş çar bi çar e yanî çawa be malek çi ye? Digot be heyek. Belê hûn wekû wekû awarê di nav vê kampê de ê hûn geştine bijîn mecmuat geştine yeke hûn biçine daxwazê xwe bigihîne mudirê kampê yan jî bijîn qeymeqamê qeza şêxan cihekê berpirs van şola. Rastî ji îdara a kampê bigire heta îdara herîq û dairet herîq ji nehiyê ka ka qeza û ka mihafeza ez bijim ser mihafeza re em nikarin zêtir biçin. Neho kite jî nemaye ke me kîtab nebirîne ba me neqedmayne me negotiye terembêla herîq ji mixeymatê me re bînin û cewaba bi xwe. Kak Ekrem Ibrahîm me ez kak Xalid peyvê jî bibore. Ibrahîm me siyara a herîq bi tenê ne nehile. Ba çi bête kirin baş. Başa em ê bijin kempa a Kebertû ya a Çemişko. Belê siyareke herî. Ew agirê din hatine diyarkirin bînerê ja ew agir ê cizekê ji wê li Şêxan bû cizê dî jî Kebertû wê ew duhî ez ê hat ew agir hat berûdan. Belê. Tu zanî ew bi xwe xîvet çaxê agir hil bû. Yanî Xwedê hemû ka bisîne bi rastî me navê û dilê me ser wan şewitê ez jî weke wan xîveteke dê me û kak Xalid jî. Yanî heçî roja ser me ve derbas bû em dibîjin mala Xwedê ava ev rojek jî derbas bû bê agir. Bes heke herîq siyare bê îhtîmala şofêrê wî nîhadir bê, îhtîmala atilek çê bibê. Bi reyê min heke herîqê mala bidin dê bitir berdest bin. Yanî feredan pêlê plakê kehrebe kevê. Pêlê pirayê kehrebe kevê. Heta telefona herîqe dike û tê û şofêrî mewcûd bê nê mewcûd bê. Ew karê gel berdest bê mubaşir herîqê xwe yanî îstihdam bike. Ew ew atfayê wezaen dîn wextê ew rûdana çêbûye li mixeyê Şêxan ez bijim heta me sed lê serif kir agir her venemiran expire bûn. Ya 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 munadama munadameke belengaz nayê nakeve erdê Iraqê de. Ev ekî de munadama maliye heye. Bi her munadamekê ew tensîqê bi hikûmetê re bikin hikûmeta Kurdistan ve niha em bi hikûmeta Kurdistan ve girêdayîne em bi erdê hikûmeta Kurdistan de ne bila tankê tankêt avê bînin mator ve li derê kempê de bisekinin û tijî av bikin. Ev vê hil dibê hetanekê yek çadirê şewitê tankiyê gihêtê nahêlin çadirê dî bişewitê. Yani bijî awara bi xwe hil kin. Em bi xwe bê nêv xwe de hil kin. Yani tankî bin û ma avê. Yek bê hil bike mustehîl e yek bê hil bike. Piştîngê venmirê nû herîq tê hêsina venmirînê û bloka Baş ew betlê bijîn de ne te behs kirîn. Rojekê bijîn îtfayê hatiye fehs kirîne ku xirabûyîne yan expirin yan seredana kampa dikin nakin. Belê belê hatin rojekê hatin ev berî du sala ye. Eva berî du sala ye hatin gotin me gotê expirin hemû cemaandin û birin heta roja îro yek ne newezah kir nekirîne ji wan. Hêvîdarîn dengê we geşta bergîra şaristanî ku her çî nebitin hindek bijin birlêt ew ê yêt avê bo wan yêt vemirandina agirî wan bo wan li wê derkêt hazir bin. Dîsan jî çavdêrî bête kirin ji aliyê bergîrê şaristanî ve ser ekspayra wê ser xirabbûna van birlêt wan ka kar dikin yan kar nakin da ku ev xelkê me ji rûdana dûr bikevitin. Belê kak Eca çeka em bên bêjîn behs kirin yani Xalid behs kir yani çar sal in heta niha xîbet nehatine guherîn. Eya we çi kiriye hûn wekû bêjîn mamosta hûn di nav van vê kampa de hûn jiyana xwe derbas dikin. We daxwaz kiriye ku carekê hûn ew xîbetê te hatî niha wekî ka Xalid gotî ku bêne bedilkirin de her ji metirsiyê dûr bibin. Kak Ekrem ew bi xwe çaxê xîbetê ye bedilkirin. Ne ku metirsî a agirî ser me xelas bû. Lê bes çaxê ekîd çaxê bayek hat ke xîveta ta kevin bêrizî bê. Ew rojê bayek hat gelek a dît ser Facebooka wan gelek xîvet êxistin. Gelek jî qetandin. Çima expire bûn, rizî bûn. Ew bi xwe çaxê baranek tê, baranek hat kete zikê gelek xîveta jî te. Ne li şêxan û ne li kampa Gewdûdwa tenê. Li gelek kampa jî çaxê ekîd çaxê ba hat xîvet dirand. û baran hat tê kefes daxilî wê de. Ca me hîvîdar bûn yani hima ev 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 helû ba. Welo niha bergehê çûm mewsimê baranê wan çû. Lê besa ke hatbana bedelkirin bi tir xelkekî dilmirtah ba. Ma eleqel xîveta xwe nêrî ba an nû ye. Dê çekê dilpî xweş ba. Bilêş bêjîn dîsan jî her bêt çavdêrî bête kirin ser kehrebê jî aliyê kehrebê wayrê kehrebê beşin. Ekîd lazim ew jî bêne bedelkirin ma çar sala. Belê me raporteke em ê raportê jî bînin û paşê em zivirînin. Dirist. Belê bîne rêja damûn ev ê raportê bînin ser her dîsan ser şewitandina bijî xîbeta di nav kapa de ku ji layê hevkarê me Xelef Şingarî ve tê dirustkirin û morkirin dê berdewam be. Ev nêzîka çar sal e awareyê di xelkê Şingalê li van kampa de ne, li ber germê û sermayê û heta vê gavê ne hikûmeta Herêma Kurdistanê û ne hikûmeta Iraqê nikarîn arîşê di wan ê şewitandinê bi tinê çareser bikin. Bi rastî piştî ve çar sala em li kampa de bi deha û bîsta û bi tir jî çadir şewitîne li gelek kampa de bi tiriya kampa jî herîq nînin. Hela me baştirê me vegirine e cihê di me ji ber heke niha xanî hatine avakirin jî li van dera her erd ne erdê me ye. Ev bi tirî salekê gund û ewê di me hemû hatîne rizgarkirin lê me divê bi zûtirîn wext em vegerine gundê xwe û malê xwe. Û her wisa ew daxwaz dikin wan vegêrine ser cih û warê di wan bi şêweyekî bi rêk û pêk û malê di wan ji TNT'a bêne paqijkirin da ku ji vî agirî bêne qurtalkirin. Rastî ev bûye çar sal em li van kampa de dieyşin û û heta niha li vî hedî jî mesîrekî weke bijê mechûl Em dîm li van çadire te'rdî şewatê ne, rojane xêvetir şewitên. Hel heta kengê em ê vî weke bêjê vî karî eyşin van mixeymata de. Em em daxwazê dikin metelen ji hikûmeta Iraqê a Kurdistan me vegerine ser cih û malên me. Bi rastî sê çar sal in em li zikê van kampa de û çadir hemû rizî nebûyne nefsa parzînê heçî gava Yanî bi ma etna hereket tiştek çêbû agir pî dikeve û û tiştekî bi zehmet e yanî heta niha etfayek li van kampa de nebê yanî ev kempê yanî dora me hemû etfayek tî de nebê bi zehmet e. La li mefrûd herekê etfayek di do tî de bana wextê tiştekî wisa çêbibûa mubaşir pî ve biçûane vê ca hetanekî ji me te weke kampa şariyayî dîtir Hetanekî ji domîz ya ji şar ya ji derekê ji van pî ve tê bergeh çi ya çadir ya şebab bi qeweta mila û distikê davê wan gunhe vedmirî ne tiştekî bi zehmet e bi rastî li mefrûd etfa tî de hebane. Li sinorê parêzgeha Dihokê 19 kempêd aware heyna. Zêde barî sê kempêd penaberêd Rojava. Li vê salê de bi deha xîvet ji wan hatîne şewitandin û ziyanêd ganî jî li nêv wan de hebûn. Û bîtiriya wan Êzîdiyêd Şingalê ne. Arîşêd awara roj bi rojê zêdetir lê tê. Sera rayî birîna kehrebê û kêmbûna xizmetguzariya her ji demekî agir bi çend xîveta jî dikevê û mal û halê wan hemû tî de tête şewitandin. Evê çendê jî dilgiraniyeke mezin li cem wan peyda kiriya. Xelef Mirad, Badînan Sat, Kampa Şariya. Belê spas bo hevkarê min Xelef Şingarî û dirustkirina evê raportê. Belê mamoste diyar e ku arîşên hemû kampa her êk in. Nebûna xizmetguzarî ye, neguhorîna xîveta ye, agir berbûn e, kêmasî harîkarî ye. Yanî hemû êk arîşe wan heye. Dîsan jî di nav van kampa de jî her arîşê dî jî heye ne bes agir û ew bijîn hebûna hejaran nexweşê tê de. Bijin talabeyê heyîn çi harîkarî bi wan tê de kirin gelo? Bi rastî kaka Ekrem ez ser vê çendê çendê ji te re bîjim ekêm. Ji ber ya ke bi serê vî xelkî hatî ji van tiştê te gotîn ve nakêm bû. Yanî gelek jî di nexweş in a heta bi hedekî heke te dît heta tu nas nî gunhê te pîtî. Heke te li halê wî nêrî. Li wê nexweşiyê de ye li wê nesaxiyê de ye. Ji bilî awarebûna wî û li bin xîvetekê ve bêkehrebe û bê serîşan û bêxedemat. Ya dî jî bi rastî telebên me gelek jî heyne, yê di kampa şêxan me dîtine û gelek caran me hewl dan û me mihawele kirin û me çûne edirê manî jî lê mixabin me fîdeyek li xwe nekir. Li daxilî kampê de dike dewamê dikin gelekê jî kadrê wan tedrîsî kêm e. Mielmê wan û muderis kêm in bi rastî ne Ya ne îxtîsas e ya nîne jî. Tedrîsî bijîn her xelkê Şingalê ne ji derve Xelkê Şingalê wê ji derve jî tên. Ew bi xwe hinek jî tên ne îxtîsas e lê mecbûrî ye. Bi tir nîne wekekî bijî ji neyînî çêtir e. Yê dî jî xelkê me yê talebên me yê di kempê heke çend ji derveyî kempê heta ez careke çûm min seredana qutabxana wan kir. Mudîra wan gote me keçikê di kempê yanî nêzîka du kîlometre piyasa çûne dewama xwe dihatin. Zivistanî, havînî, wê germê, wê baranê. Hat got em goz hîvî dikim. Got em bi we ve miawina mudîra wan bû. Got ez jî vî dikim. Em bi wava em muhawelekê bikin ev keçik got keçê di me wayîne. Got şebab ne mişkile şebabê xwe debirînê sîwaneke xwe li girê û xwe bi qemseleke bes keçik yanî bi rastî lê bi zehmet e. Di kîlometre biçe mişkileke bi rê ve çê bibê yek tehariş bê yek peyvekê bîjiyê tê û bi xwe gelek mişkile wan hebûn û bi rastî me gelek cara muhawele kir û çûna merkez şebab û qayme qaymiyê me got em bi weva heçî xelkê me jî heyî bi ratib em ê ji wan jî stînin tiştî besît weke karîna wan em û bavê me hin du sê pasa girin bila van bibin û bînin. Bes keçika tune yanî şebab na. Belê yanî me wekî te gotî du sê pasa girtibane ser harîke harîkerê wan şebeh kirin wekî te gotî keçik ji ew rêya şêxan jî ji kampê heta derkeve şêxan jî yanî rêyeke geleke bi zehmet û neyê çêkiriye durist. Dîsan jî bêjîn arîşeke dî jî heye ew jî ke Arîşa avê û kehrebê ka Xalid. Ave kehreb û av çawa ye nav kampa de? Rastî kak Ekrem av Taybet werzê havînê ka behs bikin û em ê tu wî werzî de. Ava mixeymatê estê de mixeymê weke mixeymê şêxan ava wê baş e. Bes mişkila wê nayê vexwarin yanî av feya tu xwe bişoyî ez zîde ye. Bes vexwarina wê nayê vexwarin e tal e. Weke weke ava Kampa a Kabarto jî ew jî nefsil hal e. Ya kêm e wa te'l e ew na zîde ye. Kampa a Qadiya jî ew bi xwe ew jî dibijin ava wê a te'l e. Were here Bêrsivê û Şariya. Bêrsiv û Şariya yanî ava wan naye çadirê û naye matbexê. Ava wan çin bi diska û dibiya û teneka avê ji xwe re tîne çadirê di xwe de çadira xwe bişo ne bi sondê çoyê. Nehu memnû e sondekê jî bikêşê. Tikrem hemam û tewalêt sehiyat hemû yek in. Li sefhekê danîne. Êd muşterek in. Bi ca eva ji vê kê yanî ew xwe tu mihtacî weke kempê dîtir jî re hemam û tewalêt diwan nîzîngî wan bêne çêkirin. Ew jî ji ber çadirê diwan mecal nekirînê tê bête çêkirin. Bêrsif û Şariya. Bile ew ava te kam pêşker ke det yanî ji ava serekî de yan ava tiştek çêkîne. Ava a hene kampa ez bijim nizam ê wek em gotî Şariya wan bes ez tî de ji bîrê ye. Ew bîre kê ew tê te fahskirin şalê bîre bîr tê fahskirin munazamat hatîne ma gotê tê ava teala ez bijê vexwin ez bijê zerer nîne. Bes karbê çayekê jî çêbike nebe xwarin. Ya kehrebê jî kehreb heşt saeta ta neh saeta kehrebe ji me re tên. Saet saet duwanzdeh wê ta sêê wê heftê hetanekî duwanzdeh ya yek wê kehrebê qut bê. Yani Duwanzdeh nîv re şeva. Şeva. Şev. Yani tiflek tiflek nikarê binivê. Ji pêşka. Yani şevê xerê bêjin nîne. Şeve ya ta sibê sibê heye nîne. Ew ê kehrebê ê kehrebê wisa demîrê wî çawa qebûl dike tifle nikarê binivê ta sibehî em guh nanêtê em şeva bin em derkevin derkevin ji çadirê bes ka ê karibê bi roj nefsil hal e bi roj ti bi roj wextê kehre biçe Tu tu bê nêv kempê tu kitekî li daxilî î çadira a wî de nabînî. Sebeba wê çi ye? Ennehu derecel herare li kempê li daxilî kempê de yanî daxilî xîvetê de ji derve bîtir e. Yanî hemû çine ber rojê ya çin sîber sîbere bê tiştek bê wê çin ew kafeteryayê bê tiştek bê xwe kinê tê ennehu ew nikarin li çadira xwe de nêv zarên xwe de rûnîn. Sebeba a germa a a daxilî î xîvet. Belê mamosta te axiftinek hebe ez bêjim. Kak Ekrem ser vê axiftina Aka Xalid re min mulahezek heye ser ava kampa Şêxan re. Biborin. Me ava wê fehs kir. Me te cihaz heye avê fehs dikin û bi xwe dereca wê dertînin. Ava min qetre va bedla 25 bû. Yani a cihaz safî dike efû. Cihazeke avê safî dike hewê. Ew gelekê safî dike bi rastî sihetê re naqenc e. Dereca wê 25 û ya sedê bêjin salih li şerb. A a. Ana yani dereca wê kilsû şexlat û wê li nêv de madê mawadê nêv de 25 bû. Ava muqedder ya betlê muqedder 110 bû. Ava kempê 440 bû. Yani nisba mawadê nêv de û kilsê nêv de 440 Muqareneten bi ava vexwarinê re a salih li şurb weke gotî 110 bû. Ev tesîreke bijin leşê beşerî ke tu ji hebûna nesaxiya û sedî sed kila bijim sê xelkê sê paş xelkê van kempa ke vê avê vedixwin hop kêlayne û û mecanborî û şexla wisa nexweşî di bal çêbûyne bi rastî û adî jî xelkê kempa dê saet çar rabê çina şixulekî. Belek em behsê wî karî jî bikin. Çi gelek biradera jî gote me eka behs bike. Yanî mixabin îro xelkê me bi nava kampa de yanî çi kic bit çi kur bitin yanî çine şolî bi heyekî erzan. Yanî sibê de hêva tayê berî çi sibe sibekî heta nîvro biçitin. Çi şolî nû tête kirin nav kampa de xelkê me çawa şol dike? Bi rastî li nav kampa bi xwe de nîne. Ji dervey kampê. Erê ji dervey kampê de çi Nav kampê de nîne û xwe ji dervey kampê ya. Ji dervey kampê de çe şoxlê bijim ê bitata ya ê nahka ya ya ê tirûziya ya biyomiye 5 hezarî. Di 5 hezarî jî vê ro îro me biraderek dît ser vê ewa ke here bê wan got bila ji me re tehelekê bikin got em ê xwe debrîn hermê xwe debrîn. Got rast em belengaz got bes hermê piçkilekî xwe debrîn heke ji nehiya kehrebê veya mesrûfek bê. Ew 5 hezarî şoxlê got zû her 5 hezarî dim kehreba mewlid ke ji min re hat. Gubran weldekî min bîn yanî ez kehreba xwe bes kehreba zarokên min hebê ku ez çim 5 hezarî şixul im wî her 5 hezarî kehreba xwe dim. Yani ew ê saet 12 nîvro ê saet çarî sibehê çi 12 nîvro ê 5 hezarî şor kiriye dê ê zarokê wî ji derveyne firavîna xwe nexwarîne ji ber kehreb nîne. Dê mîn heta saet do kehreb tê ew ê hejkî bê bê xwarine heta kehreb tê nûş nexîfeta xwe de xwarina xwe xwe. Yani mixabin mixabin yani گەشتە vê radê ku xelkê me sererê wê zilm û zordariya serê wan hatî û aware bûne dîsan bijin çarê sibekê wekî te gotiye ta 12 nîvro bo 5 hezarî ka xalteka bên dîsa behsa bijin wan harîkariya bikin seyde ecac behsê kir çekê ku hebûna harîkariya bo çi kêm bûne yani ve nêzîkî çar sala Bidayetê baş bûn, niha kêm bûn nav kampa de. Rastî çi harîkarî bo te dikirin na daxilî kampê de çi munezema rêxirawa yani bêjin hat diketin bo yan na. Harîkarî heye ez bijim hemû kampa harîkarî çêbûye şerîket Asya Sêl wan her heyvane her her nefsekî 20 hezarî dinê tê. Ez bijim ya çemişko ew wê nanê tê ew bîtaqa heye berî niha bîtaqeyeke dinê tê ew jî munazameyeke dê tê an bîtaqa ji xwe re ew jî her nefsekî 20 hezarî ew ne dirava ew mewade dine wan bes ê kempê dîtir her heyvane her her nefsekî 20 hezarî dirav dinê tê ji xwe re tişta pî peyda dikin. Ez dijim ew jî hate birîn. Ew niha berdewam e na? Haliyen vê heyvê ala esas nebê. Gotin eqda me xelas. Ew şeş meha eqda xelas bû. Şeş mehe dî cedanên ev meha şeşê bû ez bijim ew jî nemaya. Bes ew munazameka dîtir e nêv min xeymatê şêxan de her nefsekî her sê heyve sê heyvin saet ecaş ew munazama her sê heyve sê dolara ya çar dolar. Di heyv bûn ew jî xelas bû heyva taliye dima heyve. Ev heyva taliye her sê heyva sê dolarê danê tê bes sehiyat. Baş e ka no jineka ew ji dimayî heye te xiraw yani çî tiştekî dî heye bo derekê re bêtin. Ekîd e tiştekî dîtir nîne em hemû ser Haliyen meha jî nîne. Ser wî şixulên mînin ev ê saet çarî sibehê radibin hetanekî yek di do duwanzdeh li germê de ser 5000 dînarî çind bes pîsevî zarê xwe bieyşînin û wek zivistan wek zivistan zivistan Wextê gaz 200 lêter munadamakê hat wezaandin li xelkekî. Li wî xelkî nebû zivistan bû ba baran bû furset li emel nebû nikarî şoxlekî xwe bike. Gelek xelkî bermîla gazê ji nêv zarê xwe firot û da xwarin ji zarê xwe re. Belê me parçeke vîdeoya heye em hêj bînin û piştî dê berdewamê deyne bernameyê xwe. Belê bînerê ja niha jî em vê parçeya vîdeo bînin ku şile kurekî Zaxoyî ve hatiye dirust kirin û behsa ê ziyad ketin û ka çawa bi çar sala di nav wan de jiyanê derbas dikin û behsa alê pêkve jiyana birayetî jî tête kirin. Hêvîdar în berî em vê vîdeoyê jî bînîn ku nemûneyet wekî vî kurê di nav me de hebin, nav Kurdistanê de hebin da ku bitir berdewamî bideyne alê pêkve jiyana birayetî. Morkirin dê berdewam bin. Behs li rewişt û exlaq û camêriya Êzidiya bikim rastî jî ez wijdana xwe mirtah bikim. Ez hevûke kurê Zaxo me, birayên me yên Êzidî eve çar sal e yê di nav me de ne. Ez bawer im her mehellek nîne vê gavê di Zaxo de bi çendan malê di Êzidiya lê nebin. Yanî ji bilî wêrê ku destpêkî hatîn wez'ê nexweş ketine di maxzena de û qutabxana û medresa ew bî heta kemp hatîn dirustkirinê ew bîn heta geleka bo xwe xanî girtin geleka xanî kirîn geleka ji xelkê Zax û Duhokê û Sêmêlê û Akrê Amêdiyê xaniyê di xwe danê. Elmuhim di van çar sala de têkiliyeka ya ya cidî û nêzîkbîn di nav ku bêjin Kurdê misilman û Kurdê Êzidî de dirust bî. Di van çar salê di Êzidî di nav me de ez wekû kurê Zaxo heta vê gavê min gulê nebiye Êzidiyeyek Êzidiyekê diziyek kirî, Êzidiyekê xirabiyek kirî, Êzidiyekê meselen tiştekî bê haşa bê exlaqî kirî. Eve çar sal e yanî nêzîkî vê gavê Zaxo belkî nêzîkî 100,000 Êzdiya besê li Zaxo ne. Baş e yanî 100,000 jêk rêjeka kêm nîne. Et mayê van çar sala da heta vê gavê min nedîtiye bawer bikin yanî bere xwe bidinê heta pêgîriya qanûnê jî ya birayê Êzdî dikin bawer bikin ji me baştir in. Trafîk layta li ser siyarê, rawestandina siyarê, camêrî û rehetiya wan. Li ber hindê rastî jî ez wekû Kurdek şanaziyê dibim ku gelê me yê Êzdî bi evî evî exlaq û evî rewştê mezin li def wan hey. Baştirîn nimûne jî vê gavê li Almanya û gelek welatên Ewropa jî Êzidiya êkser vîzê dinê. Anku îqamê dinê, taban ew mirova dixwînin, Ewropî mirova dixwînin. Ewan berî vê gavê Êzidiyê dixwandîn ka camêriya wan çend e, lewma wisa salehî îqamê dinan. Her halê hey, ez dê bêjim di vê roja cejnê de piştî teqrîben çar sala ji awarebîna birayên me yê Êzidî evroke li Zaxo, li Duhokê û Amêdiyê û Sêmêlê di van mayê çar sala de min wekû kes, Ji Xwedê bawer kin heta vê gavê gulê nebiye. Weko min gotiye ez ê carek dî bêjim ve Êzidiyekî diziyek kirî, Êzidiyekî bêbextiyek kirî, Êzidiyekî ser malekê de girtî, Êzidiyekî kuştî, Êzidiyekî tehdalêkî kirî, Êzidiyekî her bêqanûniyeka dî kirdin. Ev parçe hozana vê gavê dê birakê me yê Êzidî ji kil ser Zaxo dibîjit û li ser Duhokê dibîjit bila ve ji diyarî bid bo me hemî. Belê em destxweşî li vî kurê Zaxoyê dikeyin ku dîsa dibêjin hûn hêvîdar in ku namûnê tu wekî vî di nav me de zav bin da ku bitir pêkve jiyana xwe em biborînin dîsan em birayetî di nava Kurdistanê de ji ber ku dijminê me hemû her êk dijmin e bê ferq û cewaziya ayînan pêtiviyê yanî em piştevaniya tu wisa bikeyin dîsan jî ev parça vîdeoyê bi rastî jî gelek gencên me nêzî ye roşenbîrê nêzî ye ev parça vîdeoyê Belav kiriye ew jî merema wê çendê ku bitir pêkve jiyana me di vê Kurdistanê de yê berdewam bitin. Belê heka yek ji we telîqek ser vê axiftina vî biraderê Zaxoyê hebitin. Bi rastî ez destxweşiyê lê dikim vî biraderî. Peyva wî geleka ciwan bû, li çiyê xwe de bû. Xweyaya ew jî xelkekî dihesiyê. Teban her xelkî axiftinekê bîjê axiftina wî diyar dike ji însaniyeta wî ji dilê wî paqij. Siheta wî xweş. Ka xalteka bêyîn ber ku çi demê me şinde nav ê demê hilbijartinan de me dît yanî gelek kandî mireşeh bêjîn hatine kampa digeriyan mesûl kampa digeriyan ehzab hemû kampa digeriyan li wî demî we çû bêjîn daxwazê xwe negihandine wan ku boş tiştekî bikin ji aliyê kehrebê ve guherîna xîvetan de bêjîn avê Çêkirina ca de nav şarê nav kampê de. Kaka Ekrem dijim ev suala te wê kurt ew bê. Bi rastî wextê ew mireşeh tên dihatin yanî hemû layînê siyasî hecê jî dihat diaya xwe dikir digot zê vê kim ez ê vê kim ez ê vê kim. Ma jî digotê tê me digot eva wisa wisa digotin bila ser çava em serkevin dengê xwe bidine me wade bê û mixabin kitekî şingal neçûm. Nefsa a wî sînaryoyê 2014 wisa dîsa Şingal hat, dîsa yekî Şingalî birin, ew jî ne Êzidî bû. Yek nebû yanî nuha jî yek nîne dengê me Êzidiya bigîne derekê. Bi rastî nuha jî ez dibîjim ew ê ew ê hatîn gotîne me em ê bila nêm serkevin, em ê tişta ji we re kin û çadira wan jî kin. Nuha jî min li hîviya wan in, gelek jî weke gotî serkirdey ne, li mezin in, li hizbê dey ne. Ew nuha karin û û bi hikûmetê jî karin nuha çadirên me bibedilînin û û rê rê ê ê kampê çê bikin, şar'a kampê wan bes ez bawer nakim bikin. Yanî ve bijîn ve çend hilbijartin hatine kirin her dîsa xelkê weda didene xelkê û nizam wadê tu em cî tên cî nayên. Ekîd e bi cî nayên. Baş e sibê hilbijartin çêbin dîsa her dê dengê xwe dane wan kesan. A a denga û û em dengê xwe binê tê bi rastî em em xelkê Şingal Em dîm em derewa li xwe dikin. Em dîm em bahweriya xwe bi xelkekî tînin û dîm em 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 qinaetê ji hevalê xwe re çêdikin û û mixabin tiştekî me naçe sere û kitek ji me re nake sere tiştekî. Kaka Ekrem, Belê, afwan, bibûra. belê, eka ez bi serê ji te bikim. Bo çi, eger çi bûn yanî me dît gel xelkê me Şingalî eger çi bûn bo çi êk Şingalî neço perlemanî yanî reşeh nebû. Mal ilim nêzîkî sih çilek xwe reşeh kiribûn besê Şingalî. Bira ev ev weke labeke siyasî bû. Weke labeke siyasî bû. Wisa kirin gelek xwe bireşhînin. Sewt hemû çin ji qayma re, keser kê qaymet mireşeh bin. Muhim ewan çi bû xelkê Şingalê dengê xwe bida çi ji qayma re. Û ez dibêjim yanî gere deng ji wan heta min gote cemaetê jî ji kempê jî derbas nebûn. Ez jî li mehetekê jî de bûm. Ez jî li mehetekê de bûm heta saet 10 gotin hibir nîne. Yanî mehetekî kamil sekinê ser qotiyeke ebrî. Gotin hibir nîne. Piştî hinge dest pê kirin heta şev bi rastî şiklekî weke gotî min xerbit ebed jî ney debt û rebtek nebû. Hemû aliya jî va. Piştî hinge sindoq jî hêlan heta sibehî gotin ku ferzaya dewî dê bi dest çêbê. Îvarî man me got ka bila ferz çêbê. Ferz çênebû. Got nê mîne sibehî ferzîn. Saet 12 ferzîn heta lijne tê min zem çê. Ew hemû yanî man heta saet duan tişta niha. Man heta sibehî û çûn jî heta niha jî nehane ferz kirin. Ew denge ji mayîne dengê xelkê me kampa de heta niha jî sindoqa de dimayîn. Gelek bêjin nikteşk ser hatîne gotine ku ev dengine wê bo hî kulê bêjin kulê zira da bûn gotî dengê rêzdiyan wê çandîn bo bo întîxabatê dibêtin. Mixabin wala mixabin. Kaka bibûre kak Xalid bilam bên yanî bilam diwaqî bin. Me dengê xwe dan û dengên me neçûn û hatine şewitandin yekî şingalî bi ser neket yanî ev hemû me dît berçav bû. Bes ka ew dike me dengê xwe dayîn û çûyîn ve berî çar sala wan çi kiriye. Her wan ji wede daynewe û pişta xwe dayewe. Yanî ev bi serketî ne. Berî em dengê xwe bidin vê carê cara dî dengê xwe her vî xelkî danê tê bi serketin. Ka çi kirîn ji xelkê re? Seyda Ecaç, bêjîn gelek caran behsa yê çendê tête kirin ku xelkê Şingarê hindeka divê tu bizivirin, hindeka navê tu bizivirin. Bi dîtina te di vî demî de xelkê me bizivire Şingarê baş e yan jî tu bêjî hişt ew bawerî nemaye ku xelkê me biçe Şingarê? Kak Ekrem, Bila ez berê xwe nabîneran. Bi rastî ez nabêjim yek kesî Şingalî. Ez nabêjim ser mesûltiya xwe bizivire ez Şingalî. A berî me ne xedemat heyne. Me ne tiştekî resmî heye. Tu ne resmî vegerî çî hate serê te, ev serê te ye tu xwe ne şixulekî ji te nîne. Lasa muhela mişkileke te çêbibê, tu bête kuştin, xetifandin, çî bi te bê, tu xwe ne. Wekî berî du rojeke gotî xêzaneke kam li hate ber. Xêzanek birem ke xêzanek çe winda bê, ma wê hefteyekê de kes tiştek jê nizanibê. Ez ê çawa ser mesûltiya xwe aîletê xwe bim. Yanî eva here muhimtir. Ya dî gelek muşkile çêbûn em hemû zanin. Li Şingalê û piştî DAIŞ çi ji teqîna û çi ji xetifê û çi ji kuştinê û çi ji meşakilê wisa xedemat me nînin. Medrese me nîne. Ma yanî rêkek nîne heke yek ne sax bû lazim e bête et Duhokê. Nikare çend Mûsil jî lên ew jî her ew in. Her ew ê ka DAIŞ hatîn her ew in. Ya li wir re bête et Duhokê bi rastî gelek ev zehmet. Eger eger Şingal ev eman ba kampa Serdeştê niha xelkê ê kampa Serdeştê li cade nenma hemû ki dahabana malê xwe û û li nêv xîvata de nenman vê havînê neho Şingal li erdê wê hemû têndî ye û emanê Şingal nîne. Belê ka xeleka cem cematê dibêjin dem nemaye em bes çikê bêjî bi serî biaxivî. Boçî nehêlin gelek cara kanalê ragihandinê bîne nav kampa de. Ev tiştên me hemû me gotîn ji ber wê ki nahêlin de eneho peyva deng dengê xelkê me negiha yekî ji ber qinata wan. Bes bi yek terîqê qinatê ragihandinê têne nav kampa de. Wextê wextê dibîjin medaherekê bikin, wextê bijin medaherekê bikin bila nê layênê siyasî bi Şingal derkevin, ê di weka ê weka bêjin bila Heşd derkeve ya pkk wan derkeve, hingê qinatê ragihandin têne nêv xîveta de wek ku dûtir yek qinat nayê. Niho ji ber vê kê. Mamosta Ecac bêjin dem nemaye peyda te dima yê bi kurtî. Peyda me dima yê bi kurtî bi rastî ma yek nîna ma xwe heye. Bila em xwe bi xwe harîkariyek bikin. Û em bîne destek. Em bîne destek, em bîne destek. Bira em dibê serwerin. Em dibê serwerin. Em weke gotî bê xwedan bi rastî. Mixabin. Bere ka xetaka tu ji peyva te dimahî kurtî. Destxweşiyê we dikim kak Ekrem û bi rastî ez hîviyê ji weka gêncê di weka me dikim bilanê bes xelkê me bikenê û bes em qenaetê ji xelkê xwe re çêbigine bi derewa. Belê spas bo her du mêvanên min Mamosta Eca Şingalî ku mêvan bû li bernameyê Murkin dîsan jî Xalid Qasim ku awarekî li kampa Şêxan. Belê bînerê hêja lêrka matiniya dimaye bi xelkê berî em dimayê bêjîn hîvîdarîn ku her layînekî pê ku destê qare destê herîkariyê bigehîn te van kampa taybet jî niha di vê werzê havînê de û şewitandina xîvetan ku bi zûtirîn dem harîkariya wan bête kirin. Heta çarşembeke dî mêvanekî dî min çavdêriya xwe dê bin.